اف شوەیەکی گشتی مژارên herî girîngin pisyarên herî girîngin di mêşk û hizra hemî hawlatiyên Tirkiyeyê de Bakurê Kurdistanê de êtir rojane gotûbêj li ser têtekirin di çayxanan da di civatan da di civatên civakî da siyasî da ev mijaretên behezkirin di nava Tirkiyeyê de. Min mêvanek heye berês Mihemed Kamaç parlamenterê Dem Partiyê Diyarbekirê ye ji stûdiyên me li Enqerê gelme dabîtin. Berês Kamaç tu gelekî bi xêr hatî, gelekî keyfxweşim, xweşhalim ku îro cenabê te gelme daye. Em ji gotara îro ya Recep Tayyip Erdogan dest pê bikin. Yani gelek dibêjin gotareka dîrokî pêşkêş kir. Ji dema dirûzbûna Dem Partiyê û HDP berê yekem care bi vî awayê Recep Tayyip Erdogan pesna Kurdan biketin, pesna parteka mezina siyasî ya Kurdan biketin. Nerîna we çi ye li ser gotara îro Recep Tayyip Erdogan? Heta çend hîn gejbînin îtir di demên dahatî da Kurd wê bigihin mafên xwe. Belê dema we jî baş bîtin, hêvîdarê me hûn baş bin û her wiha em temaşevanên hêja jî bi rêzdarî silav dikin. Belê yani bêjim par yekî cotmehê li Parlamena Tirkiyeyê bi silava Baxçelî pêvajoyekê dest pê kir rastî. Li ser silava Baxçelî pêvajo bi şêwazekî yekhalî bi rastî pêş veçû heta vê demê jî. Em sala duyemîn Parlamena Tirkiye carek dî salek serda derbas û Parlamena Tirkiye hate vekirin îro. û her wiha Serokkomarê Tirkiye li Parlamenê axiftinek kir. Yani axiftinekî giştî li ser siyaseta Tirkiye û her wiha li ser roştata navîn û li ser rewşa Tirkiye jî axiftinekî kir. Bi rastî jî em bêjin axiftina wî ya îro kir bi ser bi taybetî li ser pêvajoyê ku hatiye ziman erênî bû yani. Me erênî dît bi rastî jî. Em jî bawerin ji vir şûn da ji bo ku ez bêjim proseya çareseriyê pêş ve biçîtin. Wekî hûn jî dizanin komîsyon heta avakirin komisyona hevdîtinê xwe pêkanîn, pêşniyarên komisyonê hene wê wekî raporekî em bêjim radestî em bêjim parlamenê bikin. Ser wê xebatên komisyonê jî em bawerin di qada parlamentoyê de wê pêngavên şêmber wekî pêngavên yasayî werin avêtin ev proseya çareseriyê bir rengî se pêş ve biçîtin. Yani gotinên Birêz Erdogan li ser Dem û HDP yani hûn jî dizanin nêzê 10 salan e bi erênî nêza siyaseta Kurdan nedibû. Lê îro em bêjin spaslariya xwe jî pêşkêş kir bo ku ez ê bêjin vê pêvajoyê da Dem Partî û nûnerên Dem Partî û rêveberiya Dem Partî û her wiha di qada bi gel da jî ji bo ku em bêjin ev proseya hene pêş ve biçîtin spaslariya xwe pêşkêş kir bo Dem Partiyê. Yani em bêjin proseya çareseriyê wextê ku dest pê diketin zimanekî erênî lazim e ji bo ku ev proseya hene pêş ve biçîtin. Zor baş e. Berês Kamaç, ji bilî gotara îro ya Recep Tayyip Erdogan êtir kombûneka erênî jî weke ew bi xwe dibêjin di navbera Recep Tayyip Erdogan û hevserokên Dem Partiyê û serokê MHP birê veçû. Serokê parlamentoyê jî bi heman awayî di kombûnê da beşdarî kirbû. Yani hin agadarin haya ve heye ji navaroka kombûnê behsa çikiriye di kombûnê da çawa xwenezîkatiya pêvajoyê hatiye kirin, çawa axiftin li ser pêvajoyê hatîne kirin. Yani bi rastî em bêjin yek bi yek navaroka wê kombûnê yani em bêjin bi zelalî haya me pênîne. Lê belê kombûn bi xwe meعنeyekî tê de heye. Yani em bêjin kombûna hevserokên Dem Partî û serokê MHP û em bi her wiha serokê parlamenê û Serokkomarê Tirkiyê divê em bêjin roja girîng da vê demê girîng da bo ku ez ê bêjim Parlamena Tirkiyê ji nû ve derd karûbarê xwe dike ji betlanayê derdikeve û derd karûbarê xwe dike. Yani hevdîtinekê vî rengî yani bi serê xwe bi tenê jî meعنeyekê girîng tê de heye. Yani wekî em bêjin navaroka wê em ew nakin. Ama divê hevdîtina hanê da jî meعنeyekê mezin tê de heye. û her wiha bêjin ew wêneyekê ya wekî peyamekê ji nava civakê de belav dibe. Ji xwe ez bêjim nava civakê da ji bo ku Serokkomar û yan destpêta Tirkiyeyê heta niha pêngavekî şêmber li ser pêvajoyê neavêtiye. Ev wêneyê hinê carat bide hêvî ji bo ku ez ê bêjin ji vir şûn da piştî parlament dest bi karê xwe bike yani wêneyeke erênî ye navaroka wê çi dibe bira ew bibe ew ne mihîm e lê wêne bi xwe jî ew komcivîn jî di meعنeyekê divê komcivînê de heye. Zor baş e. Berês Kamaç
ev pêvajoya aştiye û çareseriyê bi rastî yani tiştekî dilxweşker e nek tenê ji bo Kurdan ji bo hemû mirovatiyê li rojhilata naberast yani ezmûneka geleka nû ye dema salekê ye ku ev pêvajoya hatiye destpêkirin. Îro Recep Tayyip Erdogan jî got ku PKK xwe helweşan, PKK çekên xwe di rêwrismekê da şewitandin. Îtir Kurdan her tişkirin yani guhdariya peyama Abdullah Öcalan kirin berdewam Kurd amade ye nermiyê nîşan didetin ji bo vê çendê ev pêvajoya yani ser bigirîtin. Hindî wê baweriyê dane weke Dem Partî ku di sibê rojê da gavên baş bên avêtin ev gave yani bi dilê Kurdan bibîtin ku Kurd bigihin mafên xwe bigihin mafên çandiniyê, mafên ziman, mafê perwerdeyê, mafên siyasî, mafên diplomasî. Hindî wê baweriyê dane ku ev amek were derkirin, ev ji bo hemî wan çekdaran, şervanan, gerîlayan ku çendîn sala li çiyayan yani hatûçûyê dikin, xebatê dikin. Hindî wê baweriyê dane ku ev ji bo girtiyên siyasî were derkirin ku girtiyên siyasî li Tirkiyeyê nemînin. Yani ev mijarên giringên hewlatiyan e yên xelkin. Hindî wê baweriyê dane di sibê rojê de ev yekê werin kirin yan ne? Belê wekî hûn jî tînin ziman em bêjin 27 Sibatê piştî peyama Birêz Öcalan em bêjin peyama xwe da wextê ku bangewazî rêxistina xwe wekî PKK kir. PKK 5 heftê gulanê kongreya xwe ya dazdemîn li dar xist û her wiha erênî bersiva vê peyamê da. Li ser vê erêniya henê jî yazdeyê tîrmehê li Başûrê Kurdistanê li parêzgeha Silêmaniyê yani em bêjin merasima çekşewitandinê hate pêkanîn. Ev ya hemû pêngavên yekîalî bûn ji bo ku ez bêjim proseya çareseriyê pêş ve biçîtin. Di nava gel de bi rastî em ji gelek caran rastê rexneyan tên gel dibêje yani ev pêvajo bi yekîalî pêş ve diçe gelo encama wê çi be yani guman nav gel de heye ser vê pêvajoyê bixwe jî. Em ji wisa bawerin yani gelek em bêjin ev pêngavên hatine avêtin ne ku tenê peyamekê li bo destata Tirkiyeyê yan ji bo devleta Tirkiyeyê bû. Di asta navdetevî da jî wekî em bêjin UNê wekî em bêjin Amerîka, Çîn, Rusya hemûyan jî ev pêngavê tenê hemû wekî hêviyekê pênasê kirin. Wekî hêviyekî anîn ziman. Yani em bêjin proseya çareseriyê bi rengî pêş ve biçîtin aramiyek û aşîtiyek û rojhilata navîn giştî da ava bibe û girêdaya her aliyekî jî ji bo vê qasê herkes li bendêya desteta Tirkiyê li ser vê pêvajoyê pêngavekê bavêjîtin. Yani gere destata Tirkiye van pêngavên heta niha hatine avêtin gere bê bersiv neyêle. Ne ku wekî baweriyekê em bêjin em wekî mecburiyetekê tînin ziman. Ev pêngavên vî rengî hatine avêtin gere bê bersiv nemînin û her wiha ez bêjim gotinên îro Serokkomarê Tirkiye jî anîne ziman. Tamam. Biborîne. Lê daxwaniyeka Numan Kurtulmuş serokê Parlamentoya Tirkiye heye dibêjîtin ta hemî baskên ser bi PKK, aliyên ser bi PKK, çekê xwe danenên xwe hel neweşînin, tiştek nayê kirin. Yani yasayek nayê derxistin li parlamentoyê da, çaksaziyên yasayî nayên kirin. Yani ev axiftin nabne rêgir, nabne berbest, nabne sedemên vê yekî ku weke te got di nava gel da hîviyek nemînîtin, bi hîvî nebin. Yani bir rastî em bêjin yani gotinê serokê Parlamentoya Tirkiye Kurtulmuş bir rastî jî zimanekî ne erêniyel gorînê em bêjin pêvajoyê bixwe. Yani em dibêjin em her wana jî hişyar dikin em bêjin eger hûn dixwazin ev pêvajo pêş ve biçîtin gereke zimanekî erênî bîtin. Ez bêjim hêzên girêdayên PKK yan jî ez bêjim bangevaziya Birêz Öcalan kîjan hêzan derbasdar e ev ya herkesî dizane û em bêjin PKK bi giştî kongreya xwe li dar xistiye û erênî bersîva vê peyama hanê jî daye. Eger gotinên em bêjin Kurtulmuş ser Rojavayê Kurdistanê wê meaneyê da dibêje herkes jî dizane Rojavayê Kurdistanê dewletekî cuda ye. Eger pêvajoyekê li wê derê dest pê bike û yan jî pêş ve biçe jî gel desthilata Sûriyê gere pêş ve biçîtin. Eger devleta Tirkiye bêje yani wekî Rojavayê Kurdistanê jî girêdayê vê peyama hanê bîtin yani serî de gelin mervê bipirsîtin. Yek alaqeya wê em bêjin Tirkiye re tune ye
A duyemîn jî sistemekî wisa derbastar li Sûriye heta niha nehatiye avêtirin ku ez ê bêjim pêvajiyekî Tamam. pê denkî jî derbastar em bêjim dest pê biketin. Ew mijarekî cuda ye. Lê benê em bêjin hêzên ku girêdayên PKK ne, PKK wekî ez bêjim sîvanekî Kongreya Xwedar xistiye û ji bo vê pêvajoyê jî ne ku tenê biryar girtiye, pêngavên şêmber jî hatiye avêtin. Em her tim wekî em bêjin kurtulmuş û her wiha nûnerên desthilatê jî em bêjin gele ser vê meseleya hanê. Ne bi em bêjin bi avayekî zimanê wê gorî vê pêvajoyê bibe, samimiyet wê di ziman da dest pê bike. Wextê ku ziman neyê guhartin, bi rastî zimanê çapemeniyê nayê guhartin, nava civakê de jî guman ez bêjim xilas nabin. Ji bo vê qasê serî de ez bêjim kurtulmuş û her wiha nûnerên desthilatê jî gele li gor rastiya pêvajoya çareseriyê pêşê de zimanê xwe biguherînin, ser vê zimanê hanê jî kiryarên şêmber ji bo pêşveçûyîna vê proseyê gele werin avêtin. Dem ev deme yani Parlamentoya Tarîk Tirkiye vê demê de vê serdemê de Tamam, berez li Kamaş. gor rastiyên pêvajoyê gele hukukên zemînî ava bike. Dest xoş. Berez Kamaş tu xweşî dizanî yani pirseka aloza 40 saleyî yani wekî Recep Tayyip Erdogan gotî ku bi hezaran qurbanî hatîne dan û bi trilyonha dolar zerer û ziyan ber aboriya Tirkiyeyê ketiye. Yani asan niye be çend rojekan bi salekî her tiş çareser bibîtin. Lê pirsa min a dawiyê ev e ye yani wekî parlamenterê Dem Partiyê di wê baweriyê dane, di wê hêviyê dane ku di sibê rojê da îtir Abdullah Öcalan jî weke min û te azad bîtin, derkevîtin derveyî zîndanê, Salaheddîn Demirtaş azad bibîtin, derkevî derveyî zîndanê. Yani mumkîn e tiştekî hosa jî ro bidetin. Yani bi rastî we jî pirsa veya beriyan heda jî ev mijara hanê hebû. Wekî em bêjin yasayekî efûkirinê bi rastî jî em wekî efûkirinê nabînin vê meseleya hanê. Gor rastiye ez ê bêjim piskirekekî bi sed salan e li Tirkiye berdewam dike û her wiha encamên wê ên giran derkeftine. Encamekî wê PKK, encamê wê ez ê bêjim desteserkirina Birêz Öcalan û her wiha ez bêjim zindaniyên ku siyasî di zindanê dane. Ev ya ne vekî meseleyekî suçdariyê ye ku ez ê bêjim însan suçdarekî hefû dike. Lê belê em bêjin ji bo ku hem Birêz Öcalan hem jî girtiyên siyasî derbikevin gere yasayekî zemînekî yasayî ava bibe. Em bi rastî vê meseleya hanê wekî efûyekê nayînin ziman. Em vê meseleya hanê gor rastiya civakê got pirsgirêkên Tirkiyeyê ku rû dane û encamên wê vî re derkeftine pêşî. Gere pêşî de ev piskirêk werin çareserkirin encamên wê jî gel li ser vê rastiyê Tamam. ez bêjim derbikevin holê. Ji bo vê qasê em bawerin belê Birêz Öcalan jî û partiyên siyasî jî em wisa bawerin vê pêvajoya hanê da wê hemû bêjim bigîjin azadiya xwe wê bigîjin mafê xwe ên reva. Tamam dest xoş Berez Mihemed Kamaş parlamenterê Dem Partiyê Diyarbekir ji studiyên me li Enqerê gelme bû gelekî spas her hebin Berez Demaç.